Li ser mîrasetkî Apociyetê ye. Li ser mîrasê bi sedsalan e. Bi sedsalan e bê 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 axaftinên Kurdan, bê emrê Kurdan ku Kurdistan bû çar parçe. Lê hebanî di yekbûna Kobanê de, di yekî Mijdarê de ew wê çaxê bi îrada gelê Kurd Kurdistan bû yek parçe. Sînor bi îrada zarokên me rabû. Sînor bi xwîna zarokên me rabû. Sînor bi xetên şehîdan ku gotin xeta sor e ji bo Rêber Apo di hindir seferberiya Rêber Apo de û xeta sor e ji bo şehîdan ew sînora her çar parçeyê Kurdistanê rabû. Dayikên Rojhilatî berê xwe dane Kobanê. Ez bawer dikim me hevdu dît. Me hevdu dît, me dengê dilê hevdu bihîst. Dayikên ê Başûr ez dîsa dibêjim derbasî Kobanê bûn. Dayikên Bakur me belkî bi tarîxan dotmabû pismamê hevdu bûn, hevalbendê hevdu bûn, nasê hevdu bûn, mirovê hevdu bûn, serxet û binxetê bi salane hevdu me nedîtibûn, me careke dîn hevdu himêz kir. Yanî wê çaxa quweta gelan, îrada gel, Zanistiya gel gelekî tenzîmkirî, gelekî bi salan e li ber xwe dide, îrada gel gava ku derkeve holê ne tang ne teyare ne ne tiştek nikane li hamber îrada vî gelî bisekine.